Piştî ku Serokê Amerîka roja Çarşema borî biryara vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ragihand, gelek karvedan derketin, çi li ser astê navxweyî Amerîkî Sûrî be û çi li ser astê navdewletî be û çavdêrên siyasî û leşkerî jî matmayiya xwe ji wê biryara Trump dabûn diyarkirin. Trump got hêzên Amerîka rêxistina DAIŞ şikand û bi serkeftin metirsiya wê rêxistinê li ser Sûriyê rakir û êdî çi pêdivî tune ye hêzên wan li Sûriyê bimînin. Piştî biryara Trump, Wezîrê Berevaniya Amerîka James Mattis dest ji karkêşana xwe ragihand û nameyek ji bo Trump şand û got, Ji mafê te ye ku wezîreke berevaniyê ku nerîna wî mîna nerîna te be li gel te kar bike. Herwesa Mattis da zanîn ku divê mirov rêzê li hevalbendên xwe bigire û mirov metirsiyê li ser wan durist neke. Sînatorê Komarî Lindsey Graham ku bi xwe yek ji mîledarên Trump e, biryara vekişana hêzên Amerîkî bi şaşitiyeke mezin mîna şaşitiya Serokê Amerîka yê berê Obama bi nav kir û hişyarî da Trump ku dubare biryarên mîna vê biryarê de guh li rawêjkarên leşkerî bigire. Li ser astên dewletên hevpeyman jî karvedana Brîtanya wisa bû. Biryara Trump rexne nekir, lê got rêxistina DAIŞê hîn jî gefê çêdike tevî ku gelek ji endamên wê nemane. Ji aliyê xwe ve jî çekdarên bi navê Hêza Sûriya Demokratîk hevalbendên Amerîka li şerê DAIŞê di Sûrî de tên naskirin, ragihandin ku dê biryara vekişandina hêzên Amerîka bi nerînî bandorê bike li ser helmeta nehiştina terorê û dê piştevaniyeke siyasî û leşkerî û meydanî bi hêz bide terorê û careke din ji nû ve helmeteke nû ya terorê ya berûva jî li navçeyê rabe. Tirkiye çekdarên Sûriya Demokratîk mîna gefekî li ser Enqerayê dibîne. Ji berî biryara Amerîka ya vekişana hêzên wê, Tirkiye gef xwarin ku ew ê li dijî çekdarên Sûriya Demokratîk hilmetekî li bajarê Minbic û Rojhelatê Çemê Feratê rabe. Li hember biryara Trump, Moskow biryara vekişana hêzên Amerîkî bi gaveke rast û durist wesif kir û pêşwazî lê kir û da zanîn ku dê asoyên çareseriya siyasî li Sûriyê veke. Lê welatê Rûsya gumana wê li ser bicihkirina vê biryarê heye û li gorî berpirsên Rûsî dibe ku Amerîka ne cidî be, ji ber ku Amerîka ev e çendîn sal e dibêje ew ê ji Efxanistanê bikişe, lê ta niha hêzên wê li Efxanistanê de hene. Ji aliyê xwe ve rejîma Sûriyê berdewam daxwaza derketina hêzên biyanî ji xaka Sûriyê dike. Ji aliyê xwe ve welatê Elmanya li ser zarê wezîrê xwe yê derve biryara Amerîka bi tek alî nav kir û got dê bandorê li ser şerê li dijî DAIŞê durist bike. Îsraîl ji aliyê xwe ve rexne kir û got ev biryar dê alîkariya Îranê bike ku liv û tevgera xwe di Sûriyê de bihêztir bike û rewşa wê di Sûriyê û Iraqê de wê baştir û bihêztir bibe. Di peyamekî de Serok Barzanî ragihand ku bûyer û pêşhateyên dawî yên Sûriya û bi taybetî rewşa gelê Kurd li Sûriyê cihê dilgiraniyê ye û beriya niha jî derbarê pêşeroja gelê Kurd li Sûriyê û ew rewşa ku niha Rojavayê Kurdistanê têre derbas dibe, me tîbînî û dilgiraniya xwe ragihandibû û nedibû rewş bi vê rewşa niha bigihe. Gelo piştî biryara Trump ya vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê wê çi li Sûriyê rû bide? Sedemên biryara Trump ya vekişana ji nişkî ve çi ne? Gelo ev biryar dê alîkariyê di çareserkirina rewşa Sûriyê de bike? Gelo kî ji vê biryarê qazinc dike û kî jê zerer dike? Tenê paşeroj wê diyar bike.